Bernamê Pêşeng. Zanayên misilmana lê serdemê xîlafetên îslamî binaxê her zanistekî pêşkeftî danaye. Pêşkeftina evroya cîhanî li ser binaxê hizr û dahênanên wan berhem hatiye. Bernamê Pêşeng dê serbora dahênanên zanayên misilman dê biyavên cuda bi we dete diyarkirin. Bernamê Pêşeng ji pêşkêşkirina Şêrwan Ebdullah. Bismillah, elhamdulillah, wesalatu weselamu ala Rasulillah, rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li serin govin. Xweşhal û bextewerîn xelekeka dil bernamê pêşeng geştîne êk. Di xelekên borî de me behsê zanayê mezin, dahêner û pêşengê me misilmanan di dîrokê de zana Ebûbekirê Razî kir. Me behs kir ku Ebûbekirê Razî li sala 250 mişextî beramber 864 zayînî li bajêrê Rey li Xurasana welatê Firsê hatiye ser dinyayê. Ev zanayê mezin me behs kir ku rojhelatnasa Elmanî Zigrid Hunke dibêjîtin Razî babê mezinê hemî nûjdarên cîhanê ye. Me behsê wî kir her li zarokîniya xwe hez û viyaneka zêde bo komkirina zanistî û zanînê û merîfetê hebî. Di hemî zanistan de xwe şarezat kir û lêhatiyî peyda dikir. Her dîsan her li ber egerê Komkirina zanînê û zanistê qesta bajêrê Bexda diket ku di wî demî de bajêrê Bexda landika zanistê û merîfetê bî û li wêrêş kûrtir çîte zanista da. Me behs kir ku piştî 40 saliyê xwe êkla kire ve di biyavê pizîşkiyê de kar kir û û rolekê mezin gêra di vî biyavê henê de. Her dîsan me behs kir ku li bajêrê Bexda dibîte rêveberê mezintirîn nexweşxane Di wî serdemî de her dîsan me behsê programê wî yê taybet kir ku programekê taybetê pizîşkî hebî ewî ser wî programî kar dikir û rolê xwe digêra. Me gelek pêzanînên dîke li ser vî zanayê mezinê me misilmanan Ebû Bekirê Razî di xelekên borî de behs kir. Xwedê hez ketin di vê xelekê de dihêne li ser dahênanê vî zanayê mezin Ebû Bekirê Razî di biyavê pizîşkiyê de. Dahênana êkê bêjin êkemîn kes e zana Ebûbekirê Razî rêvîkêt ajelî bû dirîneva birînan bi kar tînîtin, bi taybetî rêvîkên kitkê anku pişîkê. Ku zanistî yen hatiye selmandin rêvîkêt pişîkê bihêztirîn û baştirîn rêvîkên bû vedirîna birînan taybetî demê neştergeriyan de û nûjdaran Li vê dahênan û bîroka zanayê mezin Ebûbekirê Razî gelek mifa lê wergirt di biya vê pizîşkiyê de. Her dîsan li rojavayê ji heta çerxê bîstê mifayekê zûr li vê bîrok û dahênana zanayê mezin Ebûbekirê Razî hate wergirtin. Her ber wê yekê ji gelek zanayan gotiye ku ev e babê nûjdaran e û mezintirîn nûjdar e di cîhanê de. Xala Tuhê ew êkem kes e ku cudahiyê diketin di navbera xwênberbîna xwênber û herdîsan xwênberbîna xwênhêner, En-Nazîf el-Şiryanî û En-Nazîf el-Werîdî. Li dûr vê yekê gotiye ku xwênberbîna xwênber bi rêka destêxistine serê dirawestîtin belê xwênberbîna xwînhêner bi rêka vepêçan û girêdaneka şidiyayî dirawestîtin. Her dîsan dahênaneka dî yan vedîtineka dî ya zana Ebûbekirê Razî ew e ku di pertûka El-Hawî de behsê nexweşiya malînxulya diketin. Ev nexweşiya hinê tûşî mirovan dibîtin ku zakîra wan lawaz diketin û bijîn axiftina li bîra wan bet yan dirsayî neşên biaxivin. Ev nexweşiye her du zanayê di navûdengê cîhanê Buqrat û Galînûs di bara vê nexweşiyê ve dibêjin ku ev e li encamê dirustbûna rêjeka zor ya reşatiyê li ser mêşkî ye yanî ji hindek endamê cesteyî yê mirovî peyda dibîtin ev cûrê nexweşiyê. Belê zanayê mezin Ebûbekirê Razî têtin dibêjîtin nexêr ev nexweşiye egerê arîşên derûnî peyda dibîtin. Hindek arîşên derûnî tûşî mirovî dibin yan tûşî mêşkî dibin. Bîne eger e ku ev nexweşiya li dev mirovî peyda bîtin û hizra mirovî û bîrdanka mirovî bi dirûstahî kar neketin. Ber hindê dibêjîtin bo çareserkirina vê nexweşiyê em pêtivî dermanan û çareseriyên cesteyî nîne belku em pêtivî çareseriyên derûnî ne û em vêtin vî nexweşey welê bikin ku pêkola biketin, hizir biketin, terkîzê biketin, her dîsan pêkolê livandina hest û soz û atîfa vî nexweşey bihête kirin bo yekê hêdî hêdî zakîra wî û hizirkirina wî bo astê caran bi zivrî te ve dibêjîtin ev e dê çareserî bîtin nek çareserî bi dermanan. Çunkî egerê vê ew zivrîn te ve bû egerên derûnî. Ev bijîn çareserî yan ev bîrokeya Ebû Bekirê Razî dengvedaneka mezin li Rojavayê peyda kir. Her dîsan li Rojhelatê jî peyda kir bes bara pitirê Rojavayê piştî ku zanist geştiye wêrê û zanist pêşkeftî û taybetî zanistê pizîşkî ev e dengvedaneka mezin peyda diketin û li ser esasê vê hizirkirin û çareseriya Ebû Bekirê Razî Rojavaş gehiştine wê baweriyê ku divêtin hindek nexweşan bi rêkên derûnî çareser bikin ne hemiyan bi rêka dermana û rêkên cesteyî çareserî bo bihête kirin. Her ber vê êkêş Doktor Adil Îmran pisporê derûnî li Zankoa Tûnis dibêjîtin Razî êkemîn kes e ku çareseriya nexweşan bi rêka derûnî kiribîtin di dîrokê de. Ev e êkemîn nûjdar e, êkemîn zanayê me musulman e di dîroka mirovayetiyê de ku êkemîn kes e nexweşan bi rêka çareseriyê derûnîş çareser biketin ku ev e razî bijîn vê bihayê henê yan ev qenciye ev çakiye bû razî zerrî te ve zanayê me musulmanan di dîrokê de. Her dîsan xaleka dî Ebûbekirê Razî êkemîn kes e behsê derînana ava çavî kiribîtin. Her dîsan êkemîn kes e efyûn wek çareserî danay bo haletê kuxka hişk. Her dîsan êkemîn kes e behsê çewaniya berhevkirin û çêkirina dermanan kirê ku di vî biyavîj de pertûkeka taybet Sirr el Esrar datnêt û dinivîsîtin behsê çawaniya dirustkirina dermanan diket û her dermaneka bo çi êş bo çi nexweşî tête bikarînan û dê çawa hête bikarînan yanî têr û teselî behsê çêkirina dermanan û çawaniya bikarînana dermanan diketin. Her dîsan xaleka dî êkemîn kes e behsê haletê têkelbîna xwînê digel destava zirava mirovî kirbîtin ku bijîn haletê wextê xwîn têkelî destava zirav bîtin êkemîn kes e ev nûjdarê Ebû Bekirê Razî têt behs ketin û pêzanînên timam li ser egerê tûjbûna Vê nexweşiyê yan vê arîşê ku tûşî mirovî dibîtin, yê di behs kirib têr û teselî û çareserî jî yê dibû danîn. Her têsan ê kemîn kes e cudahiyî kirey et navbera nexweşiya smallpox ku bi zarovê soronî dibêjinê awle û bi zarovê badînî dibêjinê xurîk û her dîsan Digel nexweşiya measles ku dibêjinê sorîke em dibêjinê sorîke vel du curên vayrusan e tûşî mirovî dibin. Ev nexweşiyên henê du nexweşiyê cuda ne. Êkemîn kes ê dîroka mirovayetiyê de dîroka nûjdariyê de zana Ebûbekirê Razî hat cudahî di navbera van her du êşan de kir. Êşa xorîka û êşa sorka ku bi zaravê badînê em va nava dibêjînê. Ew hat êkemîn kes cudahî di navbera wan de kir û Nîşanên van her du nexweşiya nivîsîn û diyar kirin û her dîsan çareserî ji bo danan. Ku ev nexweşiyê tenê hindek haletan de dibine nexweşên kujek. Her dîsan bi telqîhê an loqahê çareserî bo van nexweşiya dihate kirin. Her dîsan xaleka dî êkemîn kes e pencê bi kar tînîtin bo bêagehkirina nexweşî taybetî li demê neştergerî kirinê de. Her dîsan xaleka dî dibêjîtin êkemîn kes e ku Henewsedana destkird bi kar înay bo mirovî demê sektan da. Belê rêzaran eve çend bijîn dahênanek bîn, çend vedînekên vî zanayê mezinê me musulmanan Ebû Bekirê Razî bîn ku bi kurtî me behs kirin û amaje pê dan çendîn dahênanê diyê di encam de di jiyana xwe de bes me tîşik êxistine ser van dahênanê dwî di biya vê pizîşkê de. Belê rêzdaran Ebû Bekirê Razî bi zîrekî û bilîmetiya xwe dibîte navûdengtirîn nûjdar di cîhana îslamî de. Her dîsan li şêweyekî giştî navûdengên xwe peyda kirin li ser astê cîhanê hemiyê û gelek başî fêrî zanistê nûjdariyê dibîtin û bi hemî layenên wê ve nûjdariyê tê de şareza dibîtin. Taybetî li aşkirakirina êşan de û her dîsan. Çêkirina dermanan de her dîsan çareserkirina nexweşan de Ebû Bekirê Razî zîrekî û bilîmetiyeka mezin di vî biyavê henê de peyda ketin û û xizmeteka mezin pêşkêşî komelgehê xwe pêşkêşî mirovayetiyê hemiyê kir ku dîfî de çendîn zana dî hatin li ser ezmûna wî kar kir û mifa gihande mirovayetiyê hemiyê. Li dûr bilîmetiya vî zanayê mezin, zana Ebû Bekirê Razî, dibêjin carek li cara gencek li bajêrê Bexdad gel çendîn xizmetkara qesda bajêrê Rey diketin li Xurasana welatê Firsê. Bi rêkê ve tûşî azarekê û tûşî êşaneka tund bîtin, çîte dest ava dibînîtin ku xwîn ya têkelî dest avêt wî bî. Xwe digihînîte nexweşxana bajêrê Rey û xwînîşa nûjdarê bi navûdengê wî zemanî zana Ebû Bekirê Razî didetin. Û haletê xwe bo vediguhêzîtin. Razîş gelek pisyara lê diketin û vedikulîtin bo yekê bizanîtin ka egerên vê tûjbîna wî çi ne. Belê tiştekî wetov bo dernakevîtin ku bizanîtin dê çareserî çi bîtin. Berhindêş bijtê vêtin ez biçim hizira xwe pitir bikem çunkî ez ê nizanim ka egerê durist yê nexweşkeftina te û tûjbîna te vê arîşê çi ne. Ev gence tûşî bêumêdiyê û reşbîniyekê dibîtin. Bijîtin eve navûdengtirîn nûjdarê vî zemanî ye yê arîşa min. Nizanîtin, nizanîn ka çareserî bo nexweşiya min çi ne. Ber hindê dibêjîtin hinde dûmayîka min e. Gelek bêumêd bîtin. Razîş diçîtin şevê gelek hizra xwe diketin, bîrokeyek bo têtin, bêjîtin bîtin evey aveka pîs vexwar bîtin. Hindek mîkrob û bakterya tûşî leşê wî bibin ev arîçe bo dirust kirbîtin. Roja paştir têtin pisyara vî gencey diketin dibêjîtin te çi av venexwarîne et rêka xwe de dibêjîtin belê li filan cihê li gumkekê min ava vexwarey. Bo Ebû Bekirê Razî diyar dibîtin ku cûreya mîkrobekê tûşî leşê vî gencey bî û ev arîşa bo dirust kirê. Dibêjîtin çareseriya bi sanahiye belê divêtin tu ew mirêd min cêbecê bikey. Ew dibêjîtin ka çareserî çi ye, her tiştekî hebîtin ez dê cêbecê kem. Ew çîtin du sînîkêt kevizêt înîtin. Kevizêt dete vî nexweşey, vî gencey li destpêkê neşêt bi xwe belê bi xurtiyê lê diken û pêve û hûve xurtiyê vê kevizê dikene devê wî de û pê dadiîrin. Ev gence êkser dilê wî radibîtin û verişiyêtin. Her çi tiştê hey di nav meîda wî de hemî têt ederê. Azarê wî û janê wî kêm dibin û piştî demekê hest bi asûdeyiyê diketin, hest bi çakbînevê diketin û mendehûş dibîtin. Zana Ebû Bekirê Razî dibêjîtin, Ev cûrê mîkrobê ev ê tûşî leşê te bî bi rêka wê avê yê tûşî leşê te bî û ev orîşên bo te dirust kirî. Ev cûrê mîkrobê gelek hez û viyan û meyla hey bo kevzê. Her kevzê bibînî tu bêhn biketin êkser dê xwe havête kevzê. Ev kevze me da te ewî mîkroba hatine bi kevzê ve û xwe gihande kevzê û kevz jî bîye egerek ku tu verişiyey û dilê te rabîtin tu vê gavê li vî cûrê mîkrobî rizgar bî û pakij bî û vê rêkê çareseriya vî genceyî kir. Ev e bilîmetî û şarezayî û zîrekî û lêhatoyiya zanayê mezinê me musilmanan di dîrokê de zana Ebû Bekirê Razî bo me diyar ketin ka çendê bilîmet û şareza û zîrek bîye di biya vê nûjdariyê de. Belê rêzaran li ber kurtiya demê me dê behsê çend pertûkekên vî zanayê mezin kin taybetî ev pertûkên giring û evêt ku nav û dengê xwe peyda kirê li cîhanê hemiyê li wan pertûka El-Hawî El-Kebîr û El-Tub El-Ruhanî Menafi El-Exziye her dîsan El-Mensûrî fî Teşrîh Tub El-Fuqera Exlaq El-Tabîb Sirr El-Esrar Sirr El-Esrar ev pertûka wî Li bara çêkirina dermanan her dîsan her dermanek bû çi arîşe û çi nexweşî tête bikarînin. Bo nimûne li wan çareseriyê ku di vê pirtûkê de Sirr el Esrar behs kirî behsê bikarînana derziyê diketin bo iltîhabatê di mîzildanê. Eveş bi têkelkirina du madan êk li wan madekê tirşî ku wek teqîm û wek pakijkerewe bikarînaye her dîsan madê efyûnêş Wek madeyekê yê pencê û her dîsan bo çareserkirina birînan û tedawîkirina van iltîhabatê mîzildanê dikir ku eveş bilîmetiyayî bo me diyar ketin ku çend zanayekî bilîmet û şaraza û lêhatî bîye di biya vê pizîşkê de. Belê rêzdaran pertûka Elhawî eger em kurdî behsê vê pertûkê ji bikeyn Zanayê navdar Will Durant dibêjîtin ev pertûka akamê çendîn salên vekulîn û ezmûn û taqîkirinên Zana Ebûbekirê Razî ye ku dibêjîtin çendîn pirsên zanistê pijîkê xwe vedigirin û ev pertûke nêzîkî 20 bergan e belê heta nûke tenê 10 berge yê dikeftîne berdestî me yan yê digehiştîne me. Dibêjîtin pênc bergê divê bi temamî. Hemî behsê arîşên çavê û nexweşiyên çavê ye. Her disan piştî sala 1279 zayînî hatiye wergêran bo ser zimanê latînî û dibêjîtin tenê li sala 1542 zayînî pênc caran hatiye çapkirin û dibêjîtin eve êkil navûdengtirîn û giringtirîn serçawên zanistê pizîşkê di cîhanê de ev pertûke tête hejmartin û her dîsa êke li neh wan pertûkên ku boşayî û kêmasiyên pertûkxana zankoa pizîşkî li Parîsê li sala 1394 zayînî pir kirê û dibêjîtin ev pertûka baştirîn pertûkan e zanistê pizîşkiyê de li Ewropa wekî jêderekî serekî ji bo xwendinên zanistê pizîşkiyê bi karî nayê heta sadê hevdê zayînî ku tê de bêjîtin em hest bîroke û hizirkirin û serederî û reftara ciwan û mirovdostaneya vî zanê mezin razî dikein gel nexweşan de û her dîsan çawaniya aşkirakirina nexweşiyan em tê de dibînîn. Her dîsan bijîte ev pertûke li ber girîngiya wê bo zorbeya zimanên Ewropî hatiye wergêran. Bijîtin yekem car li Brîşya li bakurê Îtalya li sala 1486 zayînî di pênc bergan de hatiye çapkirin û dibêjîtin dîv da li Bunduqiye ya Îtalya li çerxê 16 zayînî dubare tête çapkirin û dibêjîtin Dîroknivîs Max Meyerhoff dibêjîtin li sala 1500 zayînî pênc car hatiye çapkirin pertûka El Hawî El Kebîr. Biştîn ev pertûke wekî mewsûeyeka zanistê pizîşkî ye ku zorbeya nexweşiyên wî serdemî û êş û azarên wî serdemî tê de hatine behskirin û nîşanên van nexweşiyan tê de diyar kirine her dîsan çareseriyê bo danay û beşekê wêş yê terxan kirê ku li bara beşê cesteyê mirovî û endamê leşê mirovî tê de bêjin şirove daynê û diyar kirîne her dîsan rêkê karînana xwarinê her dîsan çi xwarin id baş in çi xirab in her dîsan id vê pertûkê de boçûnên pizîşkên Yûnanî û Şamî û Hindî û Farisî û Erebî id biya vê zanistê pizîşkê de hemî tê de behs kirîne ku pertûkeke heqîqeten mewsûeyeke mezin a Zanistê pizîşkî ye ku heta sedê bîstêş mifayekî zor li şerq û xerbên dinyayê, zanayan û mirovayetiyê û cîhanê mifayekî zor li ezmûna vî zanayê mezin ê me misilmanan Zana Ebûbekirê Razî wergirtiye. Belê rêzdaran me hindem nîne behsê pertûkên wî yên dîtir bikeyn û şirovê bideynê. Li dûmahiya jiyê xwe Zana Ebûbekirê Razî tûşî çav kûrebînê dibîtin, êdî neşêt binvîsîtin û vexwînîtin û berdewamiyê bidete karê xwe. Dibêjin demê tûşî çav kûrebînê dibîtin kesek çite defwî dibêjîtin dibêjin kil bo êş û azarên çavî ya baş e ew jî dibêjîtin tu çi li bara azar û êş û nexweşiyên çavî dizanî ew kese xwe bêdeng diketin. Razî jî dibêjîte vî keseyê te çawa pêzanîn li ser tiştekî nîne û tu çareseriya ji bo didanî. Belê li bara wefata wî bijîn bûçûnên cudayê teyên hindek dibêjin sala 290 300 mişextî yê wefat kirê hindek dibêjin 311 mişextî beramber 923 zaynî her dîsan hindek dibêjin 311 heta 320 mişextî yanî di van salan de yê wefat kirê. Bi her hal ev zanayê mezinê me misilmanan Ebû Bekirê Razî piştî derbasbîna 60 salan li ciyê wî wefat ketin û çîte ber dilovaniya Xwedê. Li pişt xwe zanistekê gelekê berfireh, me'rîfet û ezmûneka mezin li pişt xwe têlîtin ku dibîte egerek zanayên dîtir, xelkekî dîtir bihêt li ezmûna wî mifadar bîtin û mifayî bigihînîte mirovayetiyê hemiyê. Ev zanayê mezin şiya li her du cîhana mifadar bîtin. Hem axretê bîte xudanê xwe sedeqecariye û xêr bo bihêne nivîsîn bi egerê wî zanistê wî fêr bî û gihandiye xelkî, her dîsan di dinyayê de şiya xizmeteka mezin û rolekê mezin bigêrîtin di biya vê pizîşkiyê de û çareserkirina êş û derdên xelkî. Hêviya wê kî me şiya bîtin derheqê wî de hindek pêzanînan pêşkêşî hewê di rêzdar bikeyn. Belê rêzdaran heta xelekeka dî û pêşengekê diyê me misilmanan bimînin bin çavdêriya Xwedê de.